Mereqa Rojavayê Kurdistan dike, mereqa şoreşa Rojava dike, şoreşa jin. Em pir kêfxweş in dema ku werin him bi çav him bi guh guhdar bikin, rewşa ku li ser erdê heye bibînin û em bi hev re karibin ji bo jina çiqasî guhertinê veguhertina çê bikin ji bo ku rola jin di hundirê civakê de hebû. Wekî cara yekem derbasî Rojava dibin. Ev tiştekî balkêş e, wê him ji wan jî balkêş be, ji me re jî balkêş be. Lê cihê kêfxweşiyê him ji wan jî tê naskirin, ji me jî tê xwanêkirin. Dixwazim destpêkê hinekî danasîna Kongra Star wan bide naskirin. Eger Kongra Star nas dike, kar û xebatê Kongra Star çi ye, ev tevger çima hat avakirin, hedef û armancê wê çi ye. Di her welatekî de dema ku em bibêjin zext hebe, îşkence hebe, mafê jina tune be, rêxistinên jin tên avakirin. Ev rêxistin ji bo çi tên avakirin? Hedef û armanca wê ew e ji bo ku jina rêxistin bike, mafê xwe nas bike, rola wê di hundirê civakê de hebe. Ji bo wê jî yek ji me yanî dema ku me Kongra Star ava kir, destpêkê navê wê Yekîtiya Star bû, di 2005 de hat avakirin. Ka çareseriyekê bibîne. Zaten em li dijî berdanê ne ku berdan zû zû çêbibe, malbat ji hev vekişe, malbat xera bibe. Lê ev rastiyek jî meselen gelek caran meselen jin dibe qurbana van berhevkirinê ku di hundirê malbatê çêdibin. Ji bo vê jî belê xwediyê mala jin, rêvebirê mala jin bi mêr nîqaş dikin. Jin cuda nîqaş dikin, pişe jin dû mêr, mêr jî nîqaş dikin, bi malbatan nîqaş dikin. Zanebûna gel, zanebûna jinan, zanebûna ciwanan ê di hundirê dibistanê vê çawa xwe biparêzin. Wissen unter Frauen zu vermitteln, wie sie sich. Ku hişyar bin li gorî ev şerê ku niha tê kirin taybet di milê resmaliyetê de çawa xweşikbûna jin û cisimê jina bi dû alî de. Schützen können, aber auch Hygiene im Haus, so grundlegende Sachen. Komîta me dîtir jî komîta me ekolojî ye. Ein weiteres Komitee ist Ökologiekomitee. Yanî ji dîrokê tê naskirin jin û xweza ji hev qut nabe. Her têkiliyê di nava jin û xwezayê de. Die Natur voneinander nicht getrennt sind, das zusammengehört. Ji bo wê jî ev komîte hat avakirin hedef û armanca wê ji bo xwedîderketina li xwezayê, taybet em bibêjin di vê dema dawiyê ku çawa heta hewa jî tê guhertin, bandora şerê ku çêdibe. Yanî yek jê ez vê jî bêjim di hundirê perwerdeyê me Kongra Star me gelek cara perwerdeyê mêra vekirin tenê mêr hevalê jin derin perwerda ciwan. Das wäre meine nächste Frage gewesen. Was machen wir als Frauen, dass wir. Çima ez vê dibêjim? Ji bo em dixwazin guhertina veguhertina hişmendiya civakê giştî çêkin. Ên dema ku me digot 25 Mijdarê roja tundiya ser jin, her digot bera jin tenê derkev qadê, bera jin helwesteka nîşan bide. Lê ê ku tundiyê dike kî mêr e. Divê ku li hişmendiya mêr jî biguhere. Ê van du salê dawiyê êdî ja mêr pêşengtiya van meşa ku çalakiya ku derdikeve beramberî tundiyê helwestê xwe nîşan dide. Bi şoreşa Rojava re rastî me dît gelek gêncê me, jinê me yê ku dengbêj in, yê ku strana dibêjin, yê ku helwestvan in, yê ku govendê digerînin. Ji bo wê jî ev komîte hat avakirin ji bo taybet ev beşê ku mewhîbetê wilo cem wan hebin ku karibin bêhtir xwe pêş bixin û rola xwe di milê hunerê de jî. Wek bangawaziya ku em bibêjin komîta me têkilî û tîfaqên siyaseta demokratîk ya Kongra Star, bangawazî ji hinek rêxistinên jinan, hinek kesayetên jinan, siyasetmedar bin, aktîvîst bin, rewşenbîr bin, hunermend bin ku di riya vê komîta me re dawetname ji wan re çû ji bo ku rastî werin Rastiya vê şoreşê bibînin, şoreşa ku li vir hatî kirin, şoreşa jin û guhertin û veguhertinê ku em bibêjin jin di hundirê Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûriyê dane avakirin û sîstema hevserokatî dane avakirin, rêxistinbûyîna jin hate avakirin wek rêxistina Kongra Star, teman wextê kombûna jinên Zenûbiya, em bibêjin rêxistinên jinê dîtir Yekîtiya Jinên Ermen, Yekîtiya Jinên Suryan, Yekîtiya Jinên Êzîdî, heman wextê meclisê jinê yê ku hatine avakirin, di wê hedef û armancê de bangewazî hat kirin. Li gorî wê bangewaziyê jî em bibêjin ji meha Şubatê heta roja îro gelek şandeyên jin berê xwe dan Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûrî. Em karin bêjin heta vê kêliya ku ana em tê de diaxivin neh şande berê xwe dane Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê. Sûrî hevdîtina dikin, dixwazin şoreşa vir nas bikin, destkeftiyê ji nav nas bikin, guhertin û veguhertinên ku li vê deka ya ku pêşengtiya Kongra Star hat kirin û taybet pêşengtiya jina Kurd ya ku destpêkê pêşengtiya vê şoreşê kir û piştre hêdî hêdî em bibêjin jinên dîtir jî tevlîbûna xwe ji vê şoreşê re çêkirin û êdî ew jî bûn cihê biryarê û bi hev re em bibêjin civakeke demokratîk û malbatek demokratîk bidin avakirin. Şandeya ku îro hatibûn rastî me pêşwaziya wan kir wek taybet em bibêjin wek Koordînasyona Kongra Star bi komîteya xwe ya Têkilî û Tîfaqên Siyaseta Demokratîk şande bi xwe ji Nêmsa bû. Çar jinên bûn yanî him rengareng bûn, him siyasetmedar bûn, him çalakvan bûn, him xwendekar bûn, Him hunermend bûn, aktîvîst bûn, meselen di gelek warî de ji bo wan gelek pirsê wan hebû, pir mereq dikirin. Meselen tecrûbeya Rojavayê Kurdistan çawa bû, jin çawa pêşengtiya vê şoreşê kir, Kongra Star çawa hat avakirin, esasê Kongra Star xwe ser çi esasî birêxistin dike. Me ev jî bi wan da naskirin ku Kongra Star xwe ser esasê komîn, meclis û kooperatîf xwe birêxistin dike. Heman wextê de Danasîna Kongra Star ji 2005 heta roja îro ku em 2025 de heqwese tekoşîn û berxwedana jin û heqwese Salên demdirêj li kêleka wê jî guhertina wê ji navê Yekîtiyê bir bi Yekî Kongra Star de çima hat avakirin. Di heman wextê komîteyê wê yê ku heta niha ku xwe bi rêxistinê xwe ser 12 komîta jî kurt kurt danasîna van komîtan jî bi wan hate naskirin. Ya ah pir bêhtir balkêşa wan dikişand li vê deka sîstema hevserokatî bû. Digo ev tiştekî nû ye em bibînin meselen di Rojavayê Kurdistan, di Bakur û Rojhilatê Sûriyê di hemû beşên civakê de Sîstema wê hevserokatî ku jin cihê biryarê bû cihê rêxistinê bi. Li kêleka wê ya ku pir bi bandor bûbûn jî ew jî di milê qanûnî de mesela milê parastina jin de mesela çawa em bibêjin malê jin hene, meclisa edeleta jin heye, zagonê jin heye, zagonê malbat heye ev jî pir balkêş bû ji wan re. Ji ber ku pir wan digot em hûn Çima wek femînîsta tenê hûn jin tenê bi rêxistin nakin? Me got na ême ji ber ku hedef û armanca me ew e ku em civakeke demokratîk ava bikin, malbateke demokratîk ava bikin. Ji bo wê ji me tê xwestin em rêxistin û perwerdeya her du zayenda bi hev re ava bikin. Ne tenê em jina bi rêxistin bikin perwerde bikin, divê ku mêr jî bên bi rêxistinkirin û perwerdekirin. Ji bo ku heger civak bê avakirin. Ser esasê kîjan civak ser esasê her du zayenda tê avakirin. Ji bo milê parastinê jî pir balkêş bû ji bo wan. Mesela yekîneyên parastina jin YPJ ku çawa hat avakirin. Pir di wê mereqê de bûn jî çawa parastina jin tê avakirin. Li kêleka wê me behsa hêza ewlekariya hundirîn ya jin kir asayîşa jin di heman wextê hêza parastina civakî ya jin HPJ jin jî me kir ku me got erkê wan ev ê jî ne tenê dema ku em dibêjin Parastin tenê cebhetê bîra me, tenê şertên bîra me. Ev di milê ewlekariya hundirîn û ewlekariya bajara dûtaxa de jî ev jî erkekî me ye ku her jinek çawa fêrî xwe xwe biparêze, malbata xwe biparêze, taxa xwe biparêze û bajarê xwe biparêze. Piştekî wan pir balkêş hebû ji bo ku dema ku em bibêjin piştî hilweşîna rejîma Esed ku hilweşiye û ana hikûmeta ku niha demkî ku birêve dibe bi navê HTŞ'ê ku tê birêvebirin dixwestin nas bikin hûn HTŞ'ê çawa dibînin? Helwestê HTŞ'ê li hember jina çawa ye? Rastî me ev jî bi wan da naskirin. Me got yanî HTŞ'ê dema ku nû hat ser hukm xwest rûyê xwe yê nerm bide eşkerekirin ji tevahî cîhanê re û taybet ji xelkê Sûrî re. Lê hêdî hêdî me dît ku çawa bi çi rêbazî êrîşê berava Sûrî kirin, sahilê Sûrî kirin ku çawa qirkirina li ser gelê Elewî û jinên Elewî bi taybet kirin. Di heman wextê de îro ro dema ku em dibêjin di herêmên ku di bin ewlekariya wan de her ro êrîş û qirkirin li ser gela tê meşandin. Ji bo wê jî me got yanî hişmendiya HTŞ'ê li beramberî jin hişmendiyeke hişk e. Ev rastiyek derket dema ku hikûmeta nû hat avakirin ya destûra ku ana tê avakirin me rexnê xwe jî kir, me helwestê xwe jî nîşan kir. Ji ber ku jin di hundirê wê komîte tune bû heger hebû jî bi şeklekî em bibêjin kesek ya du kes zabûn jî ji bo wê jî mafê jin tê nedihat parastin. Ji bo wê jî Em rexne dikin, em wê hikûmeta ku jina qebûl nake em rexne dikin û şermezar dikin û ew destûra ku hatiye nivîsandin em qet wê jî qebûl nakin, wê helwestê jina her hebe. Ji ber ku helwesta me, tekoşîna me ew e ku em dibêjin em ê Sûriyeke demokratîk, nenavendî pirrengî ava bike û destûra Sûrî divê ku mafê jin tê de bê misogerkirin û bi destê jina bê parastin. Ev jî wê bi Yekîtiya Jinên Sûrî wê bê avakirin. Ji bo ku em karibin Sûriyeke demokratîk, pirrengî, nenavendî ava bikin. Ji me tê xwestin em têkoşîna xwe bilind bikin, hevgirtina xwe xurt bikin, em Yekîtiya Jinên Sûrî ava bikin. Heger Yekîtiya Jinên Sûrî bê avakirin, wê demê wê Yekîtiya Gelê Sûrî jî bê avakirin. Pêşwaziya me ji bo hemî şandeyên ku dema pêş jî ku werin serdana Bakur Rojhilatê Sûrî wê berdewam bike, em ê bi kêfxweşiyekê wan pêşwazî bikin û êşê xwe û tekoşîna xwe û destkeftiyê xwe jî bi wan parve bikin. Ji ber ku ev jinê ku tên jî dîrokek wan jî heye, berxwedanek wan jî heye. Ji bo ku em ji tecrûbê hevdu sûd bigirin, divê xwedî derketina jina bê avakirin, yekîtiya jina bê avakirin û wê ev serdan her berdewam bin.